Nebî Mûsa qewmê wî hate balê. Qewmê Nebî Mûsa aleyhî selam hate balê got em dixwazin em Xwedê Teala biezimînin. Bê mala me em îkramê jê re bikin. Nebî Mûsa jî got tiştê gon dibêjin di qanûna Xwedê Teala tune. Rabbil Alemîn nabe mêvanê kesî. Ê wela got bihata menê qedr û qîmetik mezin bida Xwedê Teala. Nebî Mûsa ji Xwedê Teala re negot, zanê got çê nabê. Rabbil Alemîn got Mûsa, got lebbeyke ve sa'deyk ya Rab. Got qewmê te dawa tişkî li te dikî. Got belê ya Rab. Wallah min heya kir ez bêjim. Got na. Ya Mûsa, sebta pêşiya me ez mêvanê we me. Sebta got bêz mêvanê we me. Rabbil Alemîn Celle Celalu. Nebî Mûsa vegeriya û gote Benî Îsraîliya got sebta pêşiya me Rabbil Alemîn û bê mêvantiya me. Îca dora xwe û siqaqê xwe û xaniyê xwe welhasil tiştekî paqijî kirin Nebî Mûsa bîzat aleyhi selam. Rabbil Alemîn gotiye roja sebtê rohilat Nebî Mûsa li ber derî ye. Got bê wextê got bê bê mala min çû ez pêxemberê wî me. Nîvro nehat, esr nehat. Nêzîkî mexrib zilamekî ixtiyar ji rêketî pişta wî tewî hat ba ma Nebî Mûsa aleyhisselam. Got selamu aleykum Nebî Mûsa got we aleykum selam. Nebî Mûsa jî çavrêniya Xwedê Teala dikê dibê Rebbil Alemîn wê bê. Welhasil ixtiyar got wela ez birçî me, ji rê ketî me, gezik na Nebî Mûsa got gidî wê îro Rebbil Alemîn bê ka tu ji here xizmetkî bike, piştî ku Xwedê Teala hat em ê xwarinê bidina te. Wela ixtiyarê me çû hew vegeriya, mexrib bû Xwedê Teala nehat. Nebî Mûsa aleyhi selatu weselam got ya Rabbî te ji min re got ez ê bêm. Got Mûsa ez hatim. Ya Rabbî got Allah min tu nedî. Got belê ya Mûsa tu zanê got ez nayim. Ema me ebdê xwe şand wekîlê min bû. Feqîr bû hate deriyê te. Eger got te qîmetî bigirta te qîmetê min digirt. Û eger wextê te qîmetî wî negirt wela te qîmetê min negirt. Ê Nebî Mûsa got Mûsa ev e tu zanê got ez nayim. Îca diya me Ayşe dibêje radiyallahu teala an dibê Resûlê Ekrem got men ehebbe Allah teala ekthere zikrehu. Însanê ku ji Xwedê Teala hez bike dewamî zikrê Xwedê Teala dike. Dewamî behsa Xwedê Teala dike. Dewamî wesfê Xwedê Teala dide. Dibê fêkiyê wî yanî hatina wî çi ye? En yedhkurallaha bi rehmetî. Behsa rehma Xwedê Teala ve gufranî ve yudxilhu'l cennete me'a enbiyaihi ve ewliyaihi ve yekrimuhu bi ruyetî cemalihî. Xwedê Teala roja qiyametê xwe şanî didê pê re diştexilê bê perde. Yê mero cemala Xwedê Teala temaşa bike tişkî fevqilade xweş e. Bi çi? Got mero hidûdê Xwedê Teala neqedimînê. Malûm e hidûdê Xwedê Teala ku ji mer danî. Pêxember dibêje sallallahu aleyhi ve sellem ومن أحب النبي عليه الصلاة والسلام أكثر من الصلاة عليه. Hezkirina Xwedê Teala bi zikr e û hezkirina pêxember bi selewata ser pêxember. Pêxember dibêje kî got ji me hez bikî wê selewatan me bidî. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed ve themeratu el-wuslu el-waslu ila şefaati ve suhbeti fil cenneti. Ew kesê ku selewatan me bidê muhbeta ji ber hebê Li qiyametê wê bikême, el-weslu ileye şefaetî ve suhbetî fil cennetî û di cennetê ez ê pê re suhbetê bikim û li qiyametê şefaeta wî bikim. Allahumma mesela di xutbê de dibêjim Allahumma salli ala seyyidina Muhammed debe yekî nalebitê. Ya ew meleket dibêje qît nabêjê. Salavat ser pêxember selam ji muhabbeta pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Pêxember dibêje aleyhi salatu selam ve men ahabbe sunnetî feqed ahabbeni. Kî got ji dînê min hez bike ji min hez dike. Wala ji pêxember hez dikim. Ka tu ya pêxember dikî sallallahu aleyhi ve sellem. Hezkirina pêxember wextê ku mero li mêja xwe bikê û rojiya xwe bigirê û rehma mero û qelba mero me weke ku Xwedê Teala nayê mala kesî ema feqîrekî hat fuqerakî hat gerek mero derewa nekî derew edwê Xwedê ye el kadib edwellah yanî însanê derewker neyarê Xwedê Teala yê zanibe ku Xwedê Teala li cem merov e û pêxember dibêje sallallahu aleyhi ve sellem we men ehebbeni kane me'i fil cenne kî ku ji min hez bike min re li cennetê bê.